Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba Cewahirul Edeb min Xezainil Ereb neh. Nivîskar Selîm Îbrahîm Sadir. Tercume, werger, Abdulazîz Xetîb. El-Faslu Tasi'u fi Edebil Mucalese. Beşa neha derheqê edeba meclisa de yanî ley rabinrûniştinê de. Qale ehadul udebai, Îza zareke raculun ferehhib bihi we îza haddeseke feeqbil aleyhi. Edîbeke gotiye, Wextê mirovekê mirovek hat ziyareta te, hat serdana te, merhebayê bidê. Wextê bi te re xeber daye, bi te re peyivîye, berê xwe pêva bike. Weqale Îbrahîmu Nexeîyu, Îza dexele ehedukum beyten felyeclis heythu eclesehu. Îbrahîme Nexeî gotiye, Wextê yek yek ji hewe çû malekê ve, çû mala yekê, ehlê malê ku derê nîşanî wî bidin bila rûnî wê dê. Weqale Ibnul Mu'tezî, La tusri' îlâ erfe'i mewdi'in fil meclisî, fel mewdi'u lezî tuhattu îleyhî xeyrun minel mewdi'i lezî tuhattu minhu. Îbnul Mu'tez jî gotiye, Meclisekê de bi lez rûnene. Wextê ku tu çûyî civatekê, çûyî meclisekê bi lez rûnene. Çimkî ehlê cihê ku tu lê bêyî rûniştandin, çimkî cihê ku tê tu lê bêyî rûniştandin çêtir e ji wî cihê ku tu jî bêyî daêxistin. Mesela tu çûyî meclisekê û cih derekê hema tu cih da rûniştî dera ji hemiya bilindtir an jî nîzîk dera bilind veja yekî ji te meztir hat yê te çi bikine yê te ji wê dê rakin ew ê mezin rûniştin rûniştînin tê de vêca ew cihê ku tu bêyî rûniştandin tê de çêtir e ji wî cihê ku tu bi xwe lê rûniştî û jî bêyî daêxistin yanî Ji wê de bêyî rakirin. Weqale ba'duhum, Îza celese îleyke reculun fela tequm hetta teste'zînehu. Alimekê gotiye, wextê însanek, mirovek li nik te rûnişt, heta tu iznê jî ji wî nexwazî ranebe. Hat li nik te rûnişt, demekî ewî hevaliya te divê û sohbeta te divê, wextê ku Vejayî Kurî cem hat li nik te rûnişt, heta tu izna xwe jî nexwazî û ji wî cihê ranebe, izna xwe bixwaze. Adab vê îcab dike. Dexel el-Ehnef ala Muawiyete feeşare ileyhi ila wisadetin felem yeclis aleyha feqale lehu ma menaeke ya Ehnefu en teclise alel wisadeh feqale ya emir el-mu'minin Qîle îzâ celeste îlâ ehadil kuberâi fec'al beyneke we beynehu meclise raculin ew raculeynî. Ehnef navê alimekê ye, çû meclisa Muawiye. Muawiye îşaretî bal mînderekê va kir dawe ku rûne ser. Got here rûne ser wê mîndera he. Ehnef rûnenişt ser. Neço rûnenişt ser wê mînderê, Muawiye jê pirsî, Tu çima rûneniştî ser mînderê, ya Ehnef? Ehnef got, Ey serokê mu'minan, ya emîrelmu'minîn, ya serokê mu'minan, hatiye gotin ku wextê tu çayî huzûra zatek mezin, wextê ku tu çûyî huzûra reîsekê, axakê an mîrekê, di navbeyna xwe û wî de Cihê zelamekê yan du zelama bihêle. Bila neqebe hada cihê yekê do hebe, belkî yek ji te meztir were, ew rûne wê dê. Wedexele Salim ibn Mexzûm ala Umar ibn Abdulezîzî fetexella lehu an-sedrî feqîle lehu fî zalike feqale îza dexele aleyke men tera leke aleyhî fedlen fela te'xuz aleyhî şerefel menzîletî. Ehnef Salimê kurê Mexzûm çû ziyareta Umerê kurê Ebdulezîz. Umer yanî xelîfê mumina Umerê kurê Ebdulezîz serê meclisê jê re berda yanî cihê xwe jê re fireh kir ew anî nîzîkê xwe danî. Serê meclisê jê re berda û li wê dê cih dayê. Cihê wî li wê dê kir. Sedemê wê jê hat pirsîn, gotin, Ya Emîr el Mu'minîn te çira ew serê meclisê da wî camê, wî alimê? Hûlî cewab da, Wextê yêk yêke ku tu xwe ji wî mastir nebînî hate meclisa te, şerefa serê meclisê jê nastîne. Yanî ewî ji xwe mastir dibînim. Ew alimê gelek mezin e, ewî ji xwe jî mastir dibînim. Vêca lazim e yek welî hot meclisê ku hûn wî ji xwe mastir bibînî, şerefa serê meclisê jê nastînin, wê ji vê mehrûm nekin. Ve terahe Ebû Qulabete li reculin celese ileyhi wisadeten fereddeha, feqale ema semi'tel hedîse la terudde ala exîke kerameteh. Ebû Qilabe di meclisa xwe de bolgehek raberî zelamekê kir. Yanî zelamek hat meclisa wî, ewî wê meclisa xwe de bolgehek, bolkûkek raberî zelam wî zelamê kir û ku pal bidetê. Yanî bidêne ber pala xwe, pala xwe bide wî bolkû wî bolgehê. Ewî qebûl nekir. Ebû Qilabe hûlî jê re got, Ma qey te ev hedîsa pêxember seh nekiriye? Îkrama birayê xwe red neke. Ev îkrama min e, bal te va, ez wî balkûkê, wî mînderê didim te, do tu pala xwe bidiyê, pişta xwe bidiyê, ma te hedîsa pêxemberê Xwedê seh neke, seh nekiriye ku îkrama birayê xwe red neke. وقال محمد بن عبيد الله بعثني أبي إلى المعتمد في شيء فقال لي اجلس فاستعظمت ذلك فأعاد فاعتذرت بأن ذلك لا يجوز فقال يا محمد إن ترك أدبك في القبول مني خير من أدبك في خلافي. Muhemmedê kurê Ubeydullah gotiye, Bavê min bû îşekê ez rêkirim nêk Xelîfe El-Mu'temîd. Yanî Xelîfe Ebasiya El-Mu'temîd, bavê min ji bo îşekê ez rêkirim bal wî bo wî. Mu'temîd gote min, Rûne. Yanî wextê ez çûm mal va got, wextê ez çûm dîwanxanê gote min rûne. Min rûniştin bêedebî hesab kir. Me rûniştina huzûra mîr de, huzûra Emîrulmu'minîn de, xelîfe de me bêedebî hesiband ji bo xwe. Dîsa daxwaziya xwe tekrar kir got rûne, min uzr xwest ku got. Min uzr xwest û min uzre xwest, xwest û hûlî got. Ev ne durust e ji bo min. Yanî li huzûra te de ez rûnim, ev ne durust e, ne tiştik rind e ji bo min. Ewî hûlî got. Hûlî got min. Bêedebiya te bi qebûlkirina ji min çêtir e ji edeba te bi muxalefetiya min. Te biya min nakî rûnanî, ev muxalefetiya min e. Ev bêedebiyek mezin mestir e ku tu li huzûra min de rûnî. Te qebûlkirina me Çêtir muwafeqê edebê ye ji bo muxalefetiya me. Ez dibêjim te rûne, tu rûnanî.